Em gihaştin beşa xwe ya sohbetê, di vê beşê de em ê behsa romanên fantastîk em ê bikin ku di vê heyama dawî de ew hinek fîlmên cûra fantastîk ku gelek ketin jiyan û heyata me hemiyan ku wek bêjin li welatê Amerîka zêdetir û Îngiltere ya jî em bêjin di Hollywood ya jî di Bollywoodê de ev van mijaran têne ber çav. Lê van mijaran ji ber ku fîlm in ê sêrkirina wan zêde ye. Ê ca ku ev mijar bibin kitêb gelo ka gelo ew ê hesasiyet çawa çêbibe, ew ê xwendin çawa çêbibe. Evan yekan belkî nivîskarê me vê yekê jî belkî meraq kiribe yan jî bi hinceta vê yekê qe nenivîsandibe ku îro aniha em encama wê xeber din ku romanên fantastîk jî di nava romanên cûrên din de jî wek bêjin yê em bêjin yên eşqê, yên em bêjin yên dîrokê yan jî em bêjin li gel meseleyên dinê ev yek jî têne em bêjin meraqdarikirinê. Îro nivîskarekî romanên fantastîk ku dinivîsîne îro mêvanê min e. Bi eslê xwe ji Batmanê ye. Abdulselam Durmaz îro mêvanê min e. Keko bi xêr hatî. Ser sera ser çawa re hatî. Baş rehet î înşallah. Rehet im, hûn jî rehet in înşallah. Mala te ava be. Îca kekê Abdulselam ji yekî nesekiniye, ji kitêbekî nesekiniye. Kitêba wî ya yekemîn Son Nîşanlı bi Wek em bêjin bi navê îlma, projeyeke îlma yan? Îlma navê dinyayeke heyalî ye. Dinyayeke heyalî ye. Kitabê navê kitabê ye aslında kitabeke ye. Belê. Ev jî kitêba kitêba duyemîn e Lanetlî Duvar. Tabî kitêbên Keke Ebdulselam bi bi tirkî hatine nivîsandin. Binêrin ev jî îlma. Tabî wek seriyek divê meriv bifikire vê yekê. Dûnahin Terazîsî kitêbeka dinê heye ew jî di destê me de ye. Ev jî kitêba herî dawî ye. Wek kitêbeka fantastîk e yani Son Savaş. Tabî Son Savaş hûn belkî hûn bifikirin bêjin ya gelo ev kitêba herî dawî ye? Na, ji ber ku dewamiya wî jî heye. Em ê van yekan jî li gel Kekê Ebdulselam em ê xeber bidin kitêbî maşallah gelekî jî giran e. Îca. Hem cûre balkêş e, hem naverok gelekî balkêş e. Ji xwe nivîskarî ji xwe pir balkêş e yanî. Her kes nikare nivîskariyê jî bike. Rast e, tiştekî sebir dixwaze. Belê. Îca kam hinek te nas bike kek Ebdulselam. Tu ji Batmanê eslê xwe? Ez ji Batmanê me, navê min Ebdulselam Durmaz, ji Batmanê me. Ji aliyê Kercosê Mardînê were. Dibêjim gundê me dibê Xiro. Ji mala axê, ji mala axala re yan tu ji mala Şêx Ekoyê, Seyîdayî? Ême dibê ji wê heremê ez nezanim 13 gund in dibê hebiz binî. Ha hebiz binî ne. Ême ji hebiz binî me. Belê belê. Ji Kercewsê tê. Rast e. Ez binê ev ev çawa dest pê kir? Yanî ya mer mesela mer bifikire û bêje wala ez ê ez ê binivîsînim. Û ez ê binivîsînim ez ê fantastîk ez ê binivîsînim. Ez ê tiştên xeyalî ez ê têxim ez ê heyatekî çêkim ez ê jiyanekî ez ê çêkim. Ev çawa dest pê kir? Ya biya rastî pêşî tiştekî wilo di di heşê min de jî tune bû. Em bêjin di aqlê min de jî ez ê kitabeke fantastîk yan romaneke fantastîk yaz kim. Tiştekî wilo di heşê min de jî tune bû. Ser nûçeke fantastîk hate holê yanî ev ev fikir ji min re wilo çêbû. Em êvarekê bi hevala re em rûniştibûn me nûçeyê televîzyonê guhdarî dikir. Di wir de Di wir de behsa edebiyata fantastîk dikirin. Du xebereke dûvdirêj bû bû mijara sohbeta me jî. Me jî ser xebitî me got xuta sohbeta me piçî kûr bû me ev sual got me got me got ka çima ême edebiyata me tune. Edebiyata fantastîk. Heqeten jî xuta em difikirin ê got di vê beşê de di vê cûreyê de hatine nivîsandin kitabê nivîsandin tev ê alatê rojavan e nivîskarê rojavan e. Wan tev xebat kirine yan jî kitab yaz kirine. Di di herema me de coğrafya me de tiştekî wilo tune. Em piçkî şaş man, ez jî şaş mam yanî çima ya tune. Em di em di heremeke de dewlemend in, dîroka me dewlemend e, çanda me dewlemend e. Ê çima kitabên me yê fantastîk tinin? Ser vê mijarê behs vebû û paşî jî bi îznê Xwedê Teala min dest pê kir û bêje nêzîkê 13 14 sala di nava 13 14 sala de îlma hate çapkirin çêbû yanî çok. Belê. Ev 13 sala 13 14 sala 13 14 sala Yani 13 14 sal ku meriv lê dinêre ya rast yani emrekî mezin e. Meriv Dirêj e, rast e. Dirêj e heqeten. Yani emekeke kedeke mezin heye di vê keda mezin û ya em bêjin bi berfireh de. Kitêbên yên Ebdulselam Durmaz jî çapa sêyemîn hatine çapkirinê. Tabî ev belkî ji bo kesên ku ne di nava civaka em bêjin çapxanê de bin ya kitêba de bin belkî ji bo wan tiştek îfade neke lê kitêbek ku sê çap çêbive ev serkeftineka mezin e yanî demekî hatiye ecibandinê. Îca meseleyên te tu çawa hilbijêrî yanî mesela navarok yanî îçerîkê wan xwe tê ku tu tu dibêjî ya wila ez ê tiştekî çêkim ez ê biafirînim yanî ev tu ji xwe derketî tu ji çîrokên bav û kalê wek bêjin ê bavê te ya jî ê ku te bihîst di zaroktiya te de ji wan derketin gelo an çavkanî di herêma me de pir in nizanim gelo çawa derket. Aslında ji wê hişyarê jî me dest pê kir. Yanî xuta me fehm kir em nava em nava zengîntiyekê de ne em nava ser xezînekê ne heya me jê tune. Ê me jî wilo dîroka me zaf dewlemend e, çanda me wilo ye. Ji dê bavê me em me zaf tişt bihîstine. Çîrokê çîrokê Pîr Eboka, çîrokê Cina, çîrokê ez kuzanim ê Feqê Teyran, ê Zalê Rûstem, ê Mîrza Mihemed. Yan jî êl Nisêbînê ew Şêx Giristan dibêjin ê meseleyê ê cina dibêjin. Meseleyê cina û şeytan û filan bêvan hene li wê Rast e. Yanî me dewam nî hem di dîroka me de ê tiştê ku hatiye nivîsandî yan jî tiştê bi deva ku ji me re hatine di nava van teva de ji bona ku edebiyata ji bona edebiyata fantastîk bibe çavkanî tiştê zehf hene. Belê. Lê kesek jê îstifade nake. Îlma jî me ji wê îstîfade kir. Vêga ev îlma hatiye qebûlkirin ji bona kitabeke ji me ye, romaneke ji me ye. Ji çanda me ye, ji herema me ye, ji cografya me ye, ji dîroka me ye. Ji wênakê derketiye, ji wênakê bilind bûye. Ji bona wilo hatiye qebûlkirin. Vêga di nava dinyayê de ev ev beş, ev cûr zaf devle zaf navdar e. Her kes her kes zane, pê zane vêga jî rêzê fîlmê wan, sînema fîlmê wan teva Milet temaşe dike. Heqeten xor jî zaf jî hes dikin. Ez jî li li herema me yî ewkê li Diyarbekir Batmanê war ez geriyam ev talebe hatine ba hevdî me semîner da ji wan re. Îlgû eleqa wan zehf e. Yanî ji vê beşa edebiyatê zehf hes dikin. Ewkek heye çi dibêjin pêşdaraziyeke wan heye. Erê Mirov nikare wê bişkîne. Piçkî ew keye çimkî dibê em nikarin yas kin. Weke ê me yanî nivîskarên me nikarin yas kin. Di van cureya de ê go diecibînin ew devamlî ê em bêjin rojavayê nivîskarê rojava ne, ê Ewropayî ne, ê Amerîkayî ne wana kê de ew dikin. Yani tiştekî wilo di hêjiyê wan de di mijê wan de cî bûye. Belkî ev jî mesela di vê vê çeşîdê yani vê cûrê jî ji ber ku ji rojava derket ne wisa yani Rast e. Ji rojava derket ji ber ku ew jî bi pêş ketin yanî di wê awê de. Eynî wilo ya. Ji xwe ew ka me jî ew e. Min ê vêga ew Wezareta Çand û ya Turîzmê û Zaningaya Ahmed Yesevî projeke ferheng çêkirin. Bi navê Teyîs dibêjin. Ê ku alîkariya edebiyata welat kirine ser wênakê ferhengek çap kirine, ferhengek çêkirine. Ji navê me jî ketiye ser wê ferhengê ji ji bi xêra îlma em bêjin. Çunkî di xuta ev îşê go ê go kir xoceyê go kir ji zaningayê min pê re xeber da wînakî wilo got. Got ez vêga ez teza xwe ser edebiyata fantastîk dinivîsim û ji bona wilo min pirtûkê ê go li welatê me hatiye nivîsandin min tev xwendine. Min îlma jî bi şeklekî hate destê min xwend dê pirtûkê dî dewamlî min tema ê rojavayê ew diket. Çandê rojava, dînê rojava, tema rojava. Dewamlî ji wir tameke wilo hebû. Yani tameke ji me tune bû. Tameke ji rojhilat, ji welatê me, ji coğrafya me, ji dîroka me, ji dînê me, ji ehlaqê me tune bû. Îlma Vê da me. Ew tam da me. Ji bo newlo me ew qebûl kir me xiste vê ferhengê. Saet xweş. Çawa ye mesela te dî di van meseleyên em bêjin yên mesela ê teknolojîk de ya jî em bêjin yên cûreyên fantastîk û yên xeyalî de te dî mesela meriv hêviya bav û kalê xwe ya jî em bêjin mesela ên navsere ya jî em bêjin ê ku emrê wan ser piçek serê 50 ketine te dê meraqa wan û em bêjin di çanda ya kevin de zêdetir nîzîkê wan heye ya jî em bêjin nifşa me ya nû ya jî em bêjin zarokên gencên vê demê ez bawer im zêdetir ser vê meselê hesas dimînin. Çawa ye mesela tu ev ê Dibêjin ya quşak çatışması yani di mesela ji bav ji kurê xwe re dibêje. Dibêje ya kurê min wisa neke dibêje kur jî ji bav re dibêje ya bavo tu çiqat tu paş maweyî îdî ev tişt wisa nameşe. Gelo vê qûşaqê de di kesên navserê jê wê karibin vana bixwînin û lezet jê bistînin? Yanî ya Çawa ye yanî nava wê çawa ye nizanim. Ji hefte salî heta heftê heftê salî em bêjin yanî ez dibêjim Tirkiye dî deniyetmişe. Ev tev karin bixwînin. Çima? Çunkî zimanekî weke em bêjin yekî li gora mamoste Kulo digot, digot weke avê diherike xuta mirov dixwîne romanê. Çunkî di navê de tiştekî wilo em bêjin hîkayeke wilo bi meraqa, bi kelecanî derdixe holê. Yanî mirov wilo dixwîne. Mirov adiz nabe. Hinekî xuta pirtûka romana mirov dixwîne, mirov adiz dibe. Ê vênakê diherike. Zimanekî wilo heye. Ji bona wilo ê zarok jî dixwînin, ê gênc jî dixwînin, ê xort jî dixwînin û dê û bavê wan jî dixwînin. Mesela hevalekî em bêjin ew jî mamoste bû di ewkê de dixwest digot digot diya min xwendiya. Tev a tev xelas kiriye digot ew jî weke fanekî te ye digot. Yanî tiştê wilo ez dibihîzim Zimanê wê êsan e, rehet e û xweş diherike. Ji bona wilo xort jî karin bixwînin, ê pîr jî karin bixwînin, heta ê zarok jî neh salî deh salî jî karin bixwînin. Lê ev weke min got pêşdarazî heye. Yanî ew weke te got ön yargî wênakê meriv gerek bişkîne. Çunkî ê welatê me dibê nivîskarê ê di vê holê de ê di vê cûrê de dibêjin yanî we nikarin yas kin, nikarin tiştekî ewkî çêkin. Yan jî weke ê. Rîsk wek rîskekî jî dibîn aslında wisa yanî ji bo nivîskarek rîskeke jî. Rast e. Ama çok şükür ê îlma ev pêşdaraziya van ê xorta ê mirova şikan. Belê. Yani ê ku dixwîne pişta wê hemen vê dibêje divê ka dewama wê heye. Yan jî ya fîlmê wê çê bibe mesela fîlmê wê ya çê bibe hûn fîlmê wê difikirin. Ev meraqa wan û eleqedara wan a kê yanî nîşan dide ji me re. Çok şükür vêga em ev edebiyat fantastîka edebiyat ji me re weke em bêjin xezîneke ye aslında. Lê em heya me jê tune. Çunkî em lê mesela Em li ê pêşketinê welatê dî dimeyzênin ê Ewropayî, ê Amerîkayî. Em dîqet bikin ê ku pêşketine ew welat mirovê wan, civakê wan rê hêz heyala wan a kê zaf bilind e. Rengîn e û bi quwet e. Ji bona wilo jî pêş ve diçin. Çê dikin, ava dikin, derdixin tiştê nû, ava dikin tiştê nû çê dikin. Ji bona gencê me, ji bona perwerdeya wan, ji bona hişê wan, ji bona mijiyê wan çunkî ez wilo dibêjim. Ez dibê çawa egzersiz ji bona bedena însan quwet dike, egzersiza mijî jî, egzersiza hiş jî, zihîn jî heyal e. Einstein jî wilo dibêje. Mesela dibê îlm muhîm e, bîlîm muhîm e, zaf tiştekî girîng e. Feqet heyal ji wan jî girîngtir e. Belê. Çunkî îlm jî, bilîm jî, em bêjin teknolojî ev tev pey wê tê. Belê. Mirov pêşî heyal dike, Paşî êdî tê. Belê ez ê tebî niha mesela tebî rastiyeka me jî heye. Yanî vê rastiyê ne tenê di nava me civata me Kurda de ne tenê li Tirkiyeyê li hemû dinyayê jî belkî li Çînê, Japonyayê tine belkî kêm be xwandina pirtûkan mesela hêdî hêdî sist dibe. Yanî meriv nikare kitêbeka normal yani kitêbeka normal yanî ne cûreya fantastîk de. Mesela em bêjin kitêbeka der 10 rûpel, 50 rûpel meriv de ber zarokê xwe bira bixwînin ya jî kesek rake kitêbekê bixwîne dedî kêm biye xwandin asta kêm biye ji sedema em dikaribin ji teknolojî her çi be yani. Ca ev bi cûreya fantastîkê jî tabî hem xwandin kêm e hem ev cûre hindik e yani Qadeke aslında wek bêjin meriv bikeve weke ew kê weke agir e yani me destê xwe tê min destê meriv şewte te destê xwe xistiye wê derkê. Rast e ama ev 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 cûreke balkeşî ye. Belê. Yani xor jî êdî jî tav meriv tiştekî mesela em bêjin derî adet be te tiştekî ecayib be tiştekî ew kê be meriv bala însan bi ji nişkekê ve diçe serê. Belê. Ez ji bo carna xuta ji telebaya jî em tê ba hevdî semînê ji wan re dibêjim ez dibêm mesela xuta vêga Her ro em erebekê bibînin ne tiştekî ji adet e. Adet e yanî ne tiştekî der adet e, derî adet e. Ema xuta em bêjin em UFO ki bînin yanî em bêjin keşatiyeke asûman hate xwarê yan jî UFO weke hate baxçe em ê her tiştî ji bîr bikin a bala me were ser wê. Çunkî ew ne tiştekî normal e. Ji bo ewlo edebiyata fantastîk jî aslina ser mijiyê însan, ser heşiyê însan weke tesîreke, weke bandoreke dopîng çêdike. Yanî ew hişê hişê însan taybetî jî ji bona mesela teleba. Çunkî ku zîhnê însan zînde be, zîndê însan rengî be, kare her tiştî çareserî bike. Yanî pirsgirê û tengasî ev çi be kare her tiştî çareserî be. Ê ku ê ku pêş diçin jî ê ku zînê wan, ê ku mijiyê wan zindî ne û rengî ne ew pêş ve diçin. Ji bo ewlo edebiya fantastîk jî vênakê bi kar tîne. Yanî feyda wê ser wê tesîrê ye. Ê me jî xutayê çunkî ewkê însan, zîhnê însan di nava rojê de wilo ewk dibe, dibêjin yeknesak. Yanî tek dûze wilo bi şiklekî ve dibe. Dibe xezal dibe, wilo tevzandî dibe. Ev edebiyat xuta tiştekî derî adet nîşanî wan dibe hemen şiyar dibe. Şiyar dibe bi xwe tê. Ji bona wilo ji bona xorta taybetî ji bona taleba edebiyat zaf tiştekî yanî edebiyata fantastîk zaf tiştekî bi feyde ye û zaf tiştekî girîng e. Saet xweş. Ez me dixwazim tiştekî jî hîn bibim. Niha te dî malûm e her cûreyek ya jî em bêjin her nivîsek zanyariyek jî divê bi xwe re bi xwe re tîne. Yanî divê edebiyata fantastîk ku me lê dinêre jargona wê, xeberdanên wê, hinek tiştên alfabetîk mesela xutê ku min yekemîn xwandibû kitêbê ji min re wek hatibû yanî di destpêkê de te wek alfabeyekî te belav kiribû alfabeya Alfabeya pel dibêjin. Pel Ew jî ew jî cûreyên di nava kitabê de ye. Îja mesela alfabeya pel di vir de ye hinek Peyvên ew kê hene? Hinek peyvên vir de xuya dikin nizanim ew. Ew zimanekî bi şîfre ye di nava kitabê de ye. Ev yanî te dî meriv nizanim gelo divê meriv vana zanibe zimanekî bi çi awayî yanî te dî meriv hê alfabeya xwe em bijin em zêde baş nizanin binêrin di vir de ev zimanê pel e xwandina wê jî li vê derê ye mesela a ye. En tê xwandinê. Evîna çi ye? Evîna te bi xwe çêkir? Em bi xwe çêkir. Evîna te bi xwe çêkir, wisa? Yanî ev kitaba, ev kitaba ê got tiştê ev tev ê got min bi xwe çêkiriye û tev jî em bê heyalî yanî rastiya wê tune. Mesela xeyalî ewkek jî heye. Ew nexşa wê. Nexşa wê jî heye. Rast e. Xerîteyek heye. Mesela 5 heb nexşe nexşe ne di vê evrênê de. Ev nizanim gelo Tê meriv xeyalê xwe jî îllekî xeyalê meriva jî ew kê bi zaroktiya meriva re tên. Te dî meriv zarok e meriv pir xeyala meriv pir xeyala dike. Heta zarokê meriv niha ne dibêjin ya nizanim îşte ew hîv û filan bêvan basa stêrk filan bêvan dikin. Ev van tişta xwe tê ku te çêkir. Yanî wisa erê tamam xeyalî ye de rastiyeke wê heye nizanim yanî. Ê rastiyeke wê her tişt ji rastiyê tê. Aslında her tişt rastiyek heye. Yani yani ji rastî xeyalî nav hevdî de ye. Ji ne hevdî têr dikin. Vêga ê me jî xeyalî em bêjin ev kitab ser ser herema me, ser çanda me, ser em bêjin dîroka me ji wê nakê weke çavkaniyê wê hesab kiriye. Ji wê derketiye, ser wê bilind bûye. Tiştê ama em em çi dikin? Em weke em bêjin em wanekê teva tîne cem hevdî. Em dikine weke romanekê, pirtûkeke vî şiklî. Tevî ji herema me ye yanî tevî ji ji çand û kultura me ye. Aslında xuta mirov bixwîne, mirov wê fehm dike jî piçkî. Ev ew mesela karakter û filan bêvan te çawa wan çêkir? Yanî tam ev jî tê bêjî ana fantastîk in ama. Rast e ew jî ew jî heyalî ne. Yanî em bêjin karakterekî wilo di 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 rastî de heye na tune in. Ew jî temamen heyalî ne li gora Li gora hîkaya me, li gora di wir de di wir de mucadeleke mezin heye, li gora wê mucadelê ew karakter me anî ava kirin. Belê. Mesela ev jî karakterek e. Wek ku di lîstikeke wisa navdar jî heye di ser înternetê ser bilgisayarê tê leyîstandin ez zana navê nebêjim bila nebe reklam wek ku wek karakterekî em bêjin Yên Rojava ye yani dişiba wan jî. Rast e. Ji xwe wilo. Xuta çêkirin min taybetî xwest. Min got ê got hûn hûn xuta hûn resm bikin bera yanî dijbe ê me yanî însanekî me mirovê me. Ca ez benî ev di vir de wisa te dî meriv kitêbekî bixwîne em mesela em bêjin tê bîra min xutê ku di zaroktiya xwe de me piçûk bûm hinek kitêba didana me di wir de me hînê çanda Ewropayê dikirin. Mesela kitêbek hêj tê bîra min. Ku gelek kes jî xwendine mesela Sûç ve Ceza ku li wir de meriv dixwîne ya jî kitêbên yên cuda cuda mesela di wir de çandekî jî wek me hinek dibêjin empoze dikin, hinek dibêjin çanda fêrê merva dikin, hinek dibêjin xisûsî wê çandê dixwazin bigihînin welatên dinê, bigihînin însanê dinê da ku ev çanda em bêjin wî welatê bi pêş bikeve. Yanî hinek armanc hene elbet hene yani. Rast e. Dema ku mesela meriv îlmayê vê seriya em bêjin vê kitêbê meriv bixwîne. Wisa armancek heye yanî em bêjin yê tiştekî dide meriva ya jî ama meriv tenê xeyalê xwe meriv berfireh dike. Yanî bi ya rastî mesela xuta evêga em li em li em li romanê ê edebiyat fantastîk ê rojava ê nivîskarê xerîb dimeyzênin mesela wek em bêjin Yüzüklerin Efendisi, Harry Potter wanakê. Ew jî ser çavkaniya wan tîsa dîroka wan e. Tîsa dînê wan e. Tîsa taybetî dînê û dîroka Îskandinava, welatê Îskandinava. Ser wênakê ava bûye, ser wênakê bilind bûye. Edebiyata fantastîka wan jî wilo ye. Xuta meriv dîrokê dimeyzêne ew dibêjin ew çîrokê me, çîrokê me mesela wek em got ê ê Sumeran bêjin Gilgamiş destan e. Yan jî ê Babîla ew jî dibê Enûma Elîş destan e. Hay Bîn Yeksandir, Mantiqut Teyrdir, em bêjin Bin Bir Gece Masallarıdır, Şahmerandir. Yan jî em wana aliyê Osmaniyê mesela Osmaniyek jî wilo kitabek heye ser edebiyata fantastîk ew jî bi wî şeklî bi wî cûrê qebûl dibe, di nava wî cûrê de qebûl dibe. Gîrîtlî Azîz Ahmed Efendî dibêjin. Muhayelatul Azîz Efendî navê pirtûka wî navê kitaba wî. Ew jî mesela kitabeke wilo ye. Ji vir heta vêga asna dîroka me de çavkaniyeke mezin heye. Mirov ev ev serê bilind dibin. Em bêjin eslê wê ji wir tê yanî. Em serê înşa dikin. Ev dibêjin modern edebiyat fantastîk dibêjin ya weke ya esrî dibêjin. Ê me jî wilo ye. Lewma kitaba me jî ser çanda me ye, ser deherê me ne, ser cografya me ye, ser dîroka me ye. Wanakê nîşan dide. Mesela dê û bav çiqa em wan dibînin carna mesela dibê em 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 nizanin em ê çi tewsiye bikin ji xortê xwe re ji zarokê xwe re. Çunkî ew kitabê ku em didine wan ya jî kitabê ku ew meraq dikin bala wan dikişînin. Ew kitab em ji wan nerehet in nava wan de çi heye çi tune em nizanin. Tev ê ê rojavayî ne ê xerîb in. Çanda wan e. Heyata wan e, wanekê dielmin, wanekê diecibînin. Çunke tiştekî wilo heye, ji vê ke kitabeke kitabeke ê xerîb bixwîne, di wir de tu ehlaqa wanekê nas dike. Tebî tebî. Tu dînê wan nas dike, tu jiyana wan nas dike. Ew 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 tesîrê ser te dike. Li gora wê tu wê hîs dike û tu çanda xwe jî ji bîr dike. Çanda xwe û ehlaqê xwe û dînê xwe tu ji bîr dike ji te re xerîb tê. Ji bona wilo îlma Xuta dê bah behsa wê diçe yan jî dixwîn ê ku dixwînin bi keyfxweşî bi kelecanî tawsiye dikin ji zarokê xwe re. Ez bêjim mesela her çiqas fantastîk be jî ya jî her çiqas kahraman ya jî em bêjin şexsiyetên ê di nava kitêbê de ya jî em bêjin di nava romanê de çiqas fantastîk bin jî aslında Tiştê ku min xwende di wir de rihê însaniyetê jî heye. Yanî mesela wesfên yên mirovahiyê jî heye. Yanî di wir de îllekî divê qehremanek hebe, mêrxas be, divê egît be. Heta divê ji mezlûman re ya jî em bêjin kesên bêçare re alîkar bibe. Di kitêbê te de jî ez vê yekê dibînim. Di kitêbê de ev tev hene. Yanî dîsa meriv her çiqas fantastîk be jî Dîsa heyata rastî jî dîsa di navê de ciyê xwe digire yani. Yanî hevaltî ye, eşkuzan im evîn evîn e, xiyanet e, çavsorî ye. Em bêjin hîsê ku di rastiyê de însan çi hîs dike ew jî dûr de ne. Ev mekan û em bêjin navê însan e, karakterê însan e belkî ew ew digore. Çunke ev dinyayek dinyayeke heyalî ye, tiştekî wilo tune, rastiya wê tune. Feqet hîsê wan Hîsê wan hene. Hîsê wan eynî bi wî şiklî hene. Belkî zêdetir heye. Belkî zêdetir bin jî. Tu çawa dibînî ez bênî yanî ev pêşketina vê ewkê yani mesela em bêjin di çanda me ya kurdî de ku meriv li ewkekê binêre sa çarçoveyekê meriv jî meriv rûpeleka nû veke di vê ewkê de. Kitêbên me ez bawer im di cûreya fantastîk de yên kurdî Ez bawer im belkî hebin lê haya min jî tune. Ya jî pir kêm in em wisa bêjin. Belkî jî hebin niha. Kêmasiyeke Tu çawa dibînî yanî rê heye? Ji bo Kurdî de vê cûrê de? Yan çavkanî zaf in. Yan çavkaniyê me zaf in. Mirov kare ser wan çavkaniya yanî belkî sedheb romana yaz ke, sedheb pirtûka yaz ke. Heqeten jî wilo ye. Mesela xuta ez geriyam min semîner da li mekteba ser edebiyata fantastîk. Yani çûme Batmanê, çûme Diyarbekir, çûme Mûşê. Min li wara bi teleba re em hatine ba hevdî. Xuta diçûme wirê jî li wan bajarê efsaneyê wan bajara min dimeyzand. Çi efsane li wara heye, çi çîrok hene, çi hîkaye hene. Yanî me ew tişt dît kî hewqa efsane û hewqa çîrok û hîkayeyê me hene kî. Zêde zêde heye. Belê. Heya me jê tune. Yanî carna min ji wan dipirsî ê telebe ê got Diyarbekirî ne yan jî Batmanî ne min got we hîç bihîstiye mesela ev efsa ev çîrok? Digot na. Zehfî jî nizanin, ê mezin jî nizanin. Yanî ev ev zengîntiyeke me ye feqet ew winda dibe. Bi tiştê wilo çunkî gerek weke ew dibêjin hanî xwe xwe nû dike ya tiştek. Gerek em jî xwe nû bikin. Xuta em nû nekin dûr dibe tê bîrkirin. Em jî çanda xwe, van çîrokê xwe, van hîkayê xwe em bi vî şekilî em nû dikin. Bi vî şekilî em wanekê em em tîne holê, em derdixin weke pirtûke çunkî gerek jî wilo be. Mirov nikare çawa cilê a cilê mirov digore. Berî sed salî cilê însan farqlî bûn, cudetir bûn. Vêga jî farqlî ne. Gerek hîkayê me jî ev çîrokê me jî bi şekilî bibin. Ji vêga di nava dinyayê de Ev cûre bi navdar e. Edebiyata fantastîk heqeten ser dinyayê vêga ew em bêjin ê sînema, fîlmê sînema em bêjin, ê rêze fîlm bêjin yanî romanê wan bêjin zaf zaf bal dikişîne. Em ê me jî gerek em vê vê zengîntiya xwe Em derxine holê. Belê. Ev di genca de tevî malûm e genc zêdetir meraqdarên vê tiştê ya jî kesên ku dixwazin heman romanê nexwînin ya jî heman kitêbê nexwînin îllekî berê xwe didin kitêbên fantastîk û di edebiyata me ya wê jî coğrafya me de jî ya jî erdnîgariyê de hewqas kitêbên ku kesên ku nivisandine jî yên xwemalî yên yerlî jî pir kêm in. Rast e. Yani meriv belkî belkî deh deh heb ancak hebin yani dil hemû ê ku di Tirkiyeyê de ku dinivîsînin ya jî bi serkeftî bûbin. Kî meriv dibîne berê xwe dide helbestan. Mesela kî dibînim dibêje wala kitêbeka min helbesta derketiye. Ka tu minakê mêvan. Ka kitêbeka min helbesta ka tu vê helbestan bixwîne. Kitêbên helbestan ji ber ku helbest hesteka rehet e û rehet jî tê nivîsandinê. Ya jî meriv bêje erê rehet e lê Lezzet nade her kesî, ew kesên ku helbestên dinivîsînin û meriv dixwîne, meriv lezzet distîne, elbet behsa wana nakim. Ev cûr jî cûreka zor e, zehmet e û di em bêjin di qada kurdî de jî heqeten jî bakîr e, yanî hê dest nehatiye dayînê. Ya li herema vir e, di herema me teva ne vê welatê me, li welatê dî jî wilo ne, yanî ê rojavayê em bêjin welatê rojavayê jî Wilo ne. Ev yekemîn e aslında di vê çapê de, di vê mesela 2200 pel e. Yani tiştekî zaf aslında em bêjin xwendina wê xuta xwendevan jî carna ditirsin yani weke bariyekê em çawa me biqedînin çawa me bixwînin. Lê xuta dest pê dikin Diherike ji xwe. Diherike, xweş diherike. Mirov mirov adiz nake, mirov dixe nav meraq û kelecaniyê jî. Lê ez zaf ê wilo min bihîstine nîvê êvarî, nîvê şevê em got em rabûne, eceba çi bûye, em dewam bikin, em bixwînin. Ê got wilo zaf jî ji min re gotine. Û ya got ez pê kêfxweş im jî xuta min li van mekteba geriya hinek mesela telebe ji min re wilo gotin. Got mesela min hîç kitab nedixwend. Ya hevalê xwe nîşan da got a vî hevalê min hewqa behsa wê kir meraq kirim got ka ev çi ye yanî ez jî razim bixwînim. Min min dest pê kir û min çar kitab xwend. Ez jî baweriya min vêga ji min tune hewqa min kitab çawa min xwend yanî. Ji bo wilo jî ev ez kêfxweş im. Çunkî kitabek xuta tê xwe yanî vî şikilî xuta em bêjin bala taleba dikişîne. Ji bona xwendinê jî ji bona ewkê jî weke ku wê teşvîk dike. Belê belê. Ji bona wilo jî ez kêfxweş im. Înşallah Edebiyata fantastîk tiştekî weke te gorî adin ne li yan bêjin hereba me li wê ye li rojava teva tiştekî bakîre li gora me. Çunki tu ne vêga em bêjin ka navdariyeke kitabeke fantastîk ya me kî bêje kesek nikare bêje navekî herhalde. Ço tune jî. Ema tev ê xerbî ne ê tev ê roj rojava ne ji wan re nivîskarê xerbî ne. Ji bo newlo ev ez fêkir dikim îlma jî a cîkî. Cîkî baş bigire yanî ji ew ke ya tiştekî ev valatiya wê heye ji vê cûrê de a piçkî wê tijeke yanî. Belê. Ev me goya qada mesela qada kurdî de so projeyeka te heye ya jî fikreka te heye gelo ez wisa ez mesele û ya jî em bêjin hîtabên ya jî em bêjin nivîsên ya jî em bêjin çavkaniyên yên kurdwarî Ez têxim nava meseleyekî kitêbekî û ez bi kurdî ya jî em binivîsîn. Bi kurdî. Bi kurdî jî aslında dibe ke çêbe. Yanî mirov kare bigorîne jî ew jî. Wek wergerê yanî. Wergerê ew jî mirov kare çêke. Lê weke min got çavkaniyê me zehf in. Yanî heqîqeten çanda me, Herema me, cografya me, dîroka me zaf zaf dewlemend e. Gerek em hişyar bin ser vê. Winda dibe ew kêm e. Dîroka me winda dibe, çanda me winda dibe. Bi tiştê wilo em wan nû dikin, em tiştê wilo em derdixine holê. Însan ji vê dest pê dike, meraqa dike, diçe li efsaneyê dî dimeyzêne, diçe li çîrokê dî dimeyzêne. Rast e, rast e. Wilo wilo derdikeve holê. Heta ya min li derekê xwendibû, wek meqaleyekî jî nivisandibûn. Tesîra em bêjin ya fîlman, tesîra kitêban ê ku li ser însana çawa guhertin çêkiriye, ji tesîr kiriye. Meqaleyeke wisa nivisandibûn, bi milyonan însana re hatibûn cem hevdu bi wan re xeber dane. Hem tesîra wek bêjin kitêbên bi vî rengî ya jî kitêbên cuda cuda ku tiştan tê nivisandinê û meriv hînê çanda yanî bi awayeka veşartî meriv hînê çandeka welatekî ya jî em bêjin erdnîgariyekî dibe. Û xisûsî jî di vê heyama dawî de jî di wê meqaleyê de jî nivîsandibû tesîra fîlman û li ser însana gelek gelek zêde wek te goya Harry Potter wê seriya wê Harry Potterê ku mesela di dîziyeka wek bêjin helq dîzî fîlmek ku gelek hevalê me li benda wê bûn ez naxwazim navê wê bêjim wek bêjim li bendê bûn yanî digotin Yaw ew ê kîngê wê biqede seriya wê digot bela hatiye belavkirinê. Herkes dihate yaw digot nizam çiqas em ê pere bidin diketin înternetê û endamtî û üyelik û filan bêvan çêdikirin. Yanî heqeten meriv bikeve nava vê meselê ya jî meriv bikeve nava kitêba ya jî meriv vê meseleya fantastîkî ez bawer im meriv nikare jê xilas jî bibe. Yanî tiştekî ewke wê tune, sinûrê wê tune. Sinûrê heyalê heye, sinûrê heyale tune. Mirov çiqa karibe bifikire hewqas e mirov kare bifikire. Ev çi ye xeyalê te wisa zêde zêde te got ya wisa dinyayekê zê ji xwe re çêkir. Te ser dinyayê te dinyayeka din ava kir. Yanî ev jî ne tiştekî ji me dûr e aslında. Weke min got mesela dê bavê me jî xuta behsa çîroka dikin mesela mirov di wan çîroka de tiştê ecayîb tiştê em bêjin derî adete hene. Yanî mirov şaş dimîne, mirov mirov bala însan daha xweştir dikişîne. Vêga der kîtabê me yî pîroz de zimanê wê jî wilo ne. Em mesela heya me ji wê jî tune. Mesela em der kîtabê xwe ya mesela em bêjin Quranî Kerîm yan jî Tewrat, Încîl, Zebûr, Mezmûr. Em li wan xuta dimeyzênin zimanekî wê jî zimanekî wilo ye. Em bêjin weke fantastîk e lê fantastîk kelîmesî yanî ew ew kelîma fantastîk piçkî cî nagire bi me. Hema em bêjin derî ade tiştekî edebiyateke mezin em karin bêjin çunkî heqeten mesela Quranî Kerîm jî mûcîza wê ji wir tê, ji edebiyata wê tê. Û ji wir de mesela qissa Hezretî Suleyman em bifikirin, di wir de gêrik xeber didin, çûkek bi navê Hudhud ew wilo sîxurî dike û cîn di binê emrê wî de ne, ba di binê emrê wî de ye. Ya xuta mirov Hezretê Suleyman ji wê qisseyê bikişîne, ew qisse weke ku modern hîkayeke edebiyata fantastîk weke wilo derdikeve holê. Qisseyê wilo tev jî wilo ne. Ê em bêjin ew tesvîrê cennet cehenemê, ew tesvîrê qiyametê, Ev tasvîrê tev derî adet in, ecayib in. Bala însan dikişîne. Çima bala însan dikişîne? Çimkî xuta tiştek bala însan dikişîne zîhnê însan vedibe. Mirov her tiştî ji bîr dike bala wî tenê ser wê noqteyê dimîne. Çi bêje ew ew dikeve mijiyê însan, zîhnê însan. Însan ji bîr nake bi asanî bi rehetî. Ji bona wilo dibêjim ji bona telebeyê ji bona perwerdiya wan ekê jî zehf edebiyateke muhîm e. Çunkî dikare pala wan bikişîne. Vêga tev mamoste dibêjin ya em xuta em dersê em dibêjin kî kesek guhdarî nake. Bala wan ne ser dersê ye. Ji bona wilo jî xweş fehm nakin. Ema em bêjin em dersekê bi şiklekî fantastîk em em ji wan re bêjin belkî tev a guhde bala wan were serê. Yanî mesela. Tê bîra min mielimkî min hebû ê fizîkê û wî jî bi wî cûrê digot. Yanî fizîkî ji me re digot lê bi cûreke wilo weke fantastîk li xweşiya me diçû. Gerek em jî wilo bikin perwerdiyê jî em carna tiştê fantastîkê tiştê ku li xweşiya xorta hene em wan têxine navê bi wênakê em bi rengîn bikin em bi wênakê tehm bikin wilo bin ne xorta. Hinganê zaf zaf daha bibe bi tiştekî bereket. Belê. Saeta te xweş be ez benê. So em navberekî bidinê. Me got fantastîk filan bêvan. Hevalê me muzîkekî hazir klîbeke wisa hazir kirine. Nizanim gelo klîb belkî bi fantastîk be, bê ew bi cûreyên fantastîk hat benisan. Nizanim tişkî wisa heye tune ez ji wî jî nizanim. Yanî bi cûreya em bêjin muzîka ya ya nûjen belkî bikeve qada wek bêjin tiştekî fantastîk. Ka em berê xwe bidinê. Ka çi dibêje ewkê wek em jî navberekê me çaya xwe jî em taze bikin em çayekî vexwin. Wisa em muzîkekî guhdarî bikin bira dîsa em berê wê derê bin. Cana ji cemala yawaya te muqeddeyê wez qebesê me yez. Xorşîdê li bala yawa te wî xoş neweyê nû perê me yez. Camaya ku te noşî wî li me xweş derê we û hewesê me ye. Mislê te dibin qeyê we di ji min re xamos ferisê me ye we ger xoyo bo pelî za de nezerkî tebesime ye ger xoyo bo pelî za de nezerkî tebesime ye Hellaya bê fudula yawa tê bi carê wek bi qusînî. Miskaya bi gulavê wê ger bi ser davaya bi reşînî. Resaya ne ji eksa waya eyn canê wê bi kişînî. Mislê mayê nû geye wer te divê têyên me bibînî wê mêzeye bike camê tu dizanî çi kesime ye mêzeye bike camê Ah tu dizanî çi kesime ye. Xerpeyê tehnanî wî ji biharê hedîda ya way. Heta ya ku hestî wî herişandî wî ji binî da ya way. Wesfê sirrê zatê yê wê te çi bêjê yê wê ji berê dayam wa. Yexmaya ji mecakê yê wê ku te cella wa îri dil dayam wa. Min ro hê di qalê Divî tenha ya qefesim Min royo hê di qalê Divî tenha ya qefesim. Dawiya heftê dewam dike temaşevanên hêja qesîdeyekî ez bawer im ya Mala Eliyê Bakustanî bû me lê godarî kir. Em li îro behsa edebiyata fantastîk em dikin. Nivîskarekî balkêş îro mêvanê min e. Li vê dinyayê nafikire, dinyayeka ecêb û bi xwe her wa çêkiriye û kitêbên. Kitêbên rêzê serî kitab derketine, ew jî niha di destê me de ne. Ebdulselam Durmaz îro mêvanê min e. Ca hinek pirsê wê jî hatine. Ez dixwazim van pirsê wê jî ji Keke Ebdulselam ez bikim. Ji Batmanê gotiye ez ji Kercewsê me. Gotî kitêbê te, kitêbê wî jî li Batmanê jî peyda nabin, li kitêbxaneya nemane. Gotiye nizam ev çi ye wisa lê ez jî gotiye ji Kercewsê me, xeyalê min jî niha ewqas zêde berbelav in. Meraq kiriye vê yekê. Li Mêrdînê sê çar gencê me nivisandine, gotine em jî dinivisîne lê em xitimîne di derekî de yanî. Herhalde xeyal qediyane. Dizanim em gerek mirov bi wan re bixebite ama carna wilo çê dibe gerek Yanî xeyal diqedin yanî he? Nivîskarî tiştekî sebir dixwaze. Yanî nişkeke vê em em rûnên di nava heftiyekê de, di heftiyekê de, mehekê de em em pirtûkek yan jî romanekê yaz kin. Gerek wilo mirov nefikire. Yanî tiştekî sebir dixwaze. Hêdî hêdî, kêm kêm. Carna ez jî mesela wexta nivîsan Carna em bêjin hefteyekê du hefteya em tiştek yaz nedikir, tiştek nehate bîra me, mirov wilo carna dimîne wilo. Lê mirov gerek ewk neke, yanî dev jê bernede. Ev tişt ev tişt her daîm xuta heşê însan bi jê însan serê be bi şiklekê çareseriyekê dibîne, rêkê dibîne, rêke nû dibîne. Rê vedibe yanî. Vedibe, xuta mirov serê be rê bi şiklekê ve derdikeve pêşiya însan. Te di nav veterê de te got Me bi hevdu re sohbet kir, te gote ya gelek kesên me dibêjin bi çavê beredayîtiyê, beredayiyê li vê meselê dinirin. Rast e. Yanî wilo xuta min yaz kir jî, min xuta min jî nivîsan ev kîtab ê me meseleyê dora me hevalê me hinek ji wan kê gotin ya tu çi xuta yanî tu çi dixebite, çi nivîste, nivîs dike. Min got ez ser cûreya edebiyata fantastîk ez tiştekî dinivîsim. Ya weke ku wilo tişt li min dimeyzanin yan bi çavekî wilo yanî ev çi ye ev Tiştê baradayî, tiştê vala ye dixebite yanî. Heqîqeten jî di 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 herama me de di însanê me de jî tiştekî wilo heye yanî fikreke wilo heye tiştê xeyalî wekeke tiştekî vala, wekeke tiştekî baradayê dihesibînin. Ev zehf tiştekî şaş e. Gerek mirov vê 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 fîkra xwe rast ke. Çima çimkî carna dê bavê însan jî zarok wexta dibe çi baradayê difikire tiştê wilo. Ema heyal Prova ya rastî ye. Vêga miriv berî got tiştekî çêke, miriv heyal dike. Û dîroka însan jî ser heyalê hatiye mezinbûn. Pêşveçûneya wê ser heyalê ye. Însana pêşî heyal kirine, paşî çêkirine. Pêşî heyal kirine, paşî ava kirine. Weke em bêjin weke çûka xwestine bifirin, çi çêkirine? Balafir çêkirine. Em bêjin weke masiya di binê avê de herin, Ew ka wê çêkirine, dibêjin denîzaltî çêkirine. Heyalê însan pêşiya xwe ya rastî tîne. Yanî tiştekî wilo çêdibe. Ê min jî kitab em bêjin min heyal kir ev kitab wilo hate holê. Wilo derket. Ji bona wilo heyal weke egzersîzeke mijî ye. Çawa mirov egzersîz dike ne wilo bedena însan quwet dibe, bihêz dibe. Mijiyê însan jî xwe te heyal dike, bihêz dibe. Bi quwet dibe. Min ê em bêjin di ev ê rojavayê ê îlmê bîlima adamiyê wan dibêjin wilo weke deneyekê çêkirine di wê de jî hejê însan xuta meriv heyal dike ew mijiyê go naşixule beşê go naşixule di nava bijiyê însan de ser wê heyalê tê şixulandin. Ji bona wilo ji bona go hişê însan mijiyê însan bişixule Heyal tiştekî zehf girîng e. Heqeten jî mesela em em wilo dibên yanî mirov jî û civak jî û û welat jî weke heyalê xwe ne. Çiqa çiqa heyalê wan hebe yanî çiqa heyalê wan cî digire hewqa ew cî digirin. Em bêjin yekî got nava gund be heyalî weke gund e hewqas e. Nikare tiştekî dî here pêş be yan jî weke bajarekî be encax kare weke bajarekî fikir bike. Heyal Weke weke em bêjin fenereke denizê ye. Ji me re ji me re wê noqtayê nîşan dike divê tê here wirê. Tê wê çêke. Erê dûr e? Dê tu dikarî here. Erê here ama mirov ew xebat ji me re ji me re quweteke xebatê dide me. Ji bona wilo em li welatê pêşketin xuta em dimeyzênin mirovê wan civakê wan em dimeyzênin ku hêza heyala wanekê zehf zehf Pêş ve çûye. Zehf dewlemend e, zehf zengîn e. Loma jî gelek tiştên nû jî ji wê derê Ji wê derdikevin. Tiştên nû ji wê derdikevin. Çunkî xuta heyala însan tine be, însan a çi ava ke? Yanî avakirin çênabe. Ji bo na wilo heyal, edebiyata fantastîk jî ser vê heyalê ye. Yanî. Weke em bêjin şibakeyê nû ji me re vedika ser mijê însan. Mesela el vê el vê bi quta bardexê dimeyzênim ev ev şûşeka her kes wilo dibîne. Ema pencereyekê dî ji min re vedike ez dibê ev ne tenê şûşe ye. Ev şûşe radibe kare bifire, kare min re xeber de, kare bibe masa, kare bibe însanek. Çend heb pencere vebûn. Hişiyê însan dişixule. Ji bona wilo, ji bona taybetî ji bona xurtî ez dibêjim zaf tiştekî girîng e. Mirov kare weke metodeke vê nekê bi kar weyne. Kare perwerdiyê têxe ser vê. Bi vî şikilî kare mirov bide xorta. Belê. Ez ew kê jî meraq dikim. Niha te van ev kitêb derketin. Gelo ew ku mane di pêşerojê de dewama wan heye yan Te te got heyre bira ana bisekine. Me zêde xeyala vekir. Na wala em nasekinin bi îznê Xwedê Teala çima ev îlma dinyayeke heyalî me ava kir me pêk anî. Di vê dinyayê de me weke em bêjin ewkekê me çêkir yanî di vê di vê dinyayê de em karin belkî 100 heb kîtaba dî derxin. Em bêjin ev em bêjin son nîşanlî mesela ev kîtaba ya dawî Gomeyas ya seriya Gomeyas kir. Ya pêşî. A ev jiyana son nîşanlî ye divêje. Mucala wî nakê behsa wê dike. Vêga em diçine pêşiya wê. Em diçine ev dinya ku çawa hatiye avakirin. Hatiye avakirin. A em diçine pêşiya wê em wênakê vêga ez yaz dikim wênakê ez dinivîsim. Kitaba ya pêşî jî min nivîsandiye vêga ew jî li weşanxanê ya li hêviya çapkirinê ku derkeve yanî. Ew jî ya bibe du kitab yan jî sê kitab weke serî ew jî wilo çê biba. Û weke dî jî di nava vê di nava vê dinyaya heyalî de Weke min got belkî 100 heb kitab daha em mirov kare binivîse, kare derkeve. Nizam gelo projeyeke wisa ev van kitêba vin wek kitêba he wek Harry Potter ya jî em bijîn Yüzüklerin Efendisi ya jî wek wê cûrê tişê projeyeke wisa di hişê te de heye yan jî kesek wisa teklîf kirine hene? Em em jî dixebitin serê çunkî xuta kî dixwîne. Xwendevan ema kî dixwîne paşê wê vê ji min re dibêje ya û dibê ev çiqas sînema da xweş mirov mirov heyal dike çi wexta mirov dixwîne heşê mirov diçe ser wê sînemayê. Bi ya rastî heyaleke me jî wilo ye daxistineke me jî wilo heye em dixwazin ez jî dixwazim rûnêm rokê ev tiştê ku min nivîsandiye ez temaşe bikî temaşe bikim ew jî xwestineke min e. Ser vê em dixebitin înşallah Xwedê Teala nasîb bike em tev Bi hevdî re em temaşe bikin wî fîlmî. Saet xweş. Ê edebiyata fantastîk li ser sînemayê zaf ew çi dibêjim em bi tirkî lê tê ne ne lê tê zaf lê tê. Yanî mesela ê dî jî ew cûreyê dî jî hene ema li gora me edebiyata fantastîk daha zaftir lê tê ji sînemayê lê tê. Yanî çunkî tiştekî wilo balkêş e tiştekî dinyayê helê ye dinyayê nû ne. Irqê nû ne, mijarê nû ne. Ji bo wilo ez jî dixwazim înşallah Xwedê Teala nasîb bike ez dixwazim ev romana ku min ya min nivîsandiye ez dixwazim ku ez di sînemayê de bibînim. Înşallah înşallah em ê jî bibînin û rojek dîsa ew ê were em ê bêjin aha ev car fîlm derketiye ka ca ev car nivîskarê vê em bêjin vê fîlmê em bikin mêvan. Zaf zaf Tişî, mesela ev em bêjin tiştekî wilo xuta çêbû, yanî nasbûna welatê me jî bi vê çêdibe. Elbet. Yanî çanda me jî, mileta me jî tev nasbûna wê jî çêdibe. Ji bona wê ev jî tiştekî muhîm e. Belê. Ez dixwazim wisa hinek pêşniyazê te jî hebe, öneriyê te hebin ji bo vê cûrê kesên ku di navê de ne wek sê çar gencê me ku xitimîn e mesela di vê meseleyê de. Gelo hene pêşniyaz yanî kesekî ku xwe bela xwe li vê li vê cûrê xe. Ew ê çi were pêşiya wî, huneriyê te, pêşniyazê te çi ne nizanim. Ez jî dixwazim xortê me ser vê cûrê, ser vê edebiyata fantastîk bifikirin, bişuxulin, kolenînê bikin. Yanî çunkî di dîroka me de, di çanda me de çavkaniyên mezin hene. Bera bixebitin, dora xwe meyzênin, bera li dê û bavê xwe wan çîrokê berê guhdarî bikin. Heqeten mirov xuta carna mesela ê vêga ê pîrê me xuta diçin ew tev zane zanebûna wanekê tev bi wan re diçe, ew zanî tev bi wan re diçe. Gerek mirov wanekê derxe holê, gerek mirov wanekê hîn bibe. Xuta mirov dora xwe meyzênê ê pîr, ê taybetî ê pîr tiştê çîrokê wilo, hîkayeyê wilo zehf zanin. Mesela te wisa got çîroka ya xatiya min Zînê mesela ji min re digot, Çîroka wek ya kêçê bû. Keçeke û radike şûrê xwe û dikeve nava ew kê. Çe zan kî dikuje, kî çawa dike. Qehremaneke yanî keç. Ka keçê bifikire. Rast e tiştekî wilo ku rehmetiya diya min jî behsa wilo dikir. Îşte digo mesela gêrik û nezabûn kêzik bû. Evîna wan e kê yek ketiye çalê ya jî ji jor re û ji hevdî re li hemberî hevdî wan hîsê xwe ji hevdî re dibêjin tiştekî wilo bi ew kî. Bi bi derya adet em bêjin tiştekî ecayîb. Yanî mirov xuta guhdarî dê bavê xwe bike ê berê ê pîr taybetî ê pîr van çîroka çîrok bi wan re zehf in. Ew gerek mirov wan çîroka derxe ji wê kolê ji wê bîrê mirov derxe. Herema me coğrafya me zehf dewlemend e. Bera dora xwe erê erê bera dora xwe meyzên. Mesela min gotî ez ez xuta li bajara geriyam her bajarî Çîrokê wan hene. Hîkayê wan hene. Ji hevdî cudetir in yanî cudetir in. Em bêjin ê Batmanê, ê Diyarbekir, ê Mûşê tev ji hevdî cudetir in. Gerek meriv ku meriv heya meriv jê hebe, meriv bixwazin ev gencê ku vêga anî pêşniya ew kî dixwaze ji min re nasihat dixwaze ez ji wan re wê tavsiye dikim. Bira li dora xwe meyzênin. Li wan çîrokê ku li dora wan ê ku pîr dibêjin, ew kitabê ku hatine nivîsandin, mesela em bêjin weke Destana Gilgamiş, destana Enûma Elîş ew ji ya Babîla ye. Û em bêjin mesela menqibê me yî, menqibê me yî ê tesewuf. Ew tev bêjin me em bêjin fantastîk e. Mesela hinek şêxê me hene kerametê wan difirin. Ê wilo. Wilo tev di wan menqiba de zaf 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 tiştê wilo heye. Ji bona wilo em li kur meyzênin, yanî di nava cografya de em li kur meyzênin em karin tiştekî wilo fantastîk, tiştekî derî adet em bibînin ji wan re. Ku heşiyara me ser me be em hişyar bin. Ser vê meselê, ser vê beşê, ser vê edebiyata fantastîk em karin zehf tişta bibînin. Belê. Ê gencê me jî, ê xortê me jî bera bi sebir bin. Kê bi bêsebir in carna. Dixwazin her tişt bi Zû zû çêbibe. Zû zû bi nişkeyê ve çêbibe. Tiştek zû nabe. Yanî her em bêjin di wextê xwe de her tişt derdikeve. Ev jî wextek dixwaze. Bera bi sebir bin. Û bişuxulin heşê wan serê ew be bi ez bawer dikim a tiştê xweş binivîsin. Ev jî dibe weke teşwîkê, îlma jî ji wan re dibe weke teşwîkê. Yanî meriv kare yaska. Tiştekî wilo jî heye. Mesela tiştekî wilo em dibê kompleks dibêjin ya me re tiştekî wilo jî cî girtiye. Belkî 200 300 salî ev em bêjin çanda ya ê Ewropayî Tev ser me hewqa kompleks çêkiriye kî weke ku dibêjin em nikarin tiştekî bikin, em nikarin tiştekî yaz bikin, em nikarin tiştekî ava bikin. Ne ev ev tiştekî xelat e. Em karin yaz bikin jî, em karin çêkin jî, em karin ava jî bikin. Bera baweriya me tenê me hebe bes e. Saet xweş. Mala te ava be. Xwedê ji te razî be. Gelek gelek spas dikim. Ser sera ser çava re hatî. Ser çav neyêşin. Înşallah ez jî zaf spas dikim malbata Kurdî re ji bona vê daweta nazik. Ez jî spasê xwe ji we re dişînim. Mala te ava be. Spas xweş. Ser sera ser çava re hatî. Hêvî dikim ew kitêba beriya son savaşçı, beriya jiyana son savaşçı ya jî son nîşancı înşallah ew ê jî di demeke nêzîk de derkeve, ew ê bikeve destê me. Hêvî dikim jî Kurdên me yên ku niha li me guhdarî kirin, van rakin van kitêban xwe bigihînin Kekê Evdilselam û vana jî wergerînin zimanê Kurdî da ku zarokên me jî bi zimanê xwe xeyala bikin. Hêviya min ew e. Tiştekî muhîmtir e, girîngtir e. Înşallah jî tiştekî wilo dixwazim. Saet xweş. Ser sera ser çawa rat. Ser çav neyêşin. Temaşevanên hêja îro me hatin dawiya bernameyê sibê di heman saetê saet niha de em ê li vê derê bin. Em ê sibê behsa dermanên Kurdî bikin. Sibê bernameyeke taybet me ji bo we hazir û amade kiriye. Heta wê hingê bînin xêr û xweşiyê de. Xatirê we.